Em dixwazin hedek ji van girtinê eşwaî û her yek jî êgo bi piranî jî tên girtin ji hereka siyasî û ji ehzabnî kurdî mueyen em dixwazin hedek jê bêdin. Ev hevalê tevdemê dûrî vê yekê derin û di baweriya min de ev tiştê hanê wê gelek zehmetî û astengî têxe pêşiya doza kurdî li Sûrî. Ji ber anha bûyera Sûrî û hindir wê de a kurdî berçav dibe. Rewşa Sûrî anha ber bi aloziyek siyasî dere. Ez bi rastî van girtina şermezar dikim. Ji ber ev girtinê ji himber PYD û asayîşê bi ser wê girêdayî û bêtir kesê siyasî getên girtin di vê rewşa awarte de aga Kurdistana Sûrî tê derbas dibe nakeve xizmeta miletê Kurd lê dikeve xizmeta dijminê miletê Kurd û îro PYD xwe kiriye wek desthelatek tu bivê tu nebê bi rastî karê ge îro pê ra dibe ez dikarim bibêjim rejîma Sûrî pê ra nedibû li hember kesê siyasî îro berê xwe danê bi taybet partiya PDKS'ê li hundirê Kurdistana Sûrî ji ber ez dibînim îno îro rojek me heye meşrûekî me yî netewî heye bêtir ê wan Ew dijî vî meşrûî ne, dijî vî karî ne. Ev kiryarê ge PYD pê re dibe, bi rastî ez dîsa jî dibêjim nakev xizmeta miletê Kurd e û di pêşerojê de jî ew ê miletê Kurd li ser bisekine û veya wê tişkî gilkî xerab be ji himber PYD de û asayîşê bi ser wê ve girêdayî. Ev girtina hevala wan digirin ji xortê me re ne ji salhê miletê me hatiye. Xortê me giştik derketin ji derve bi sebeba vê qerara hanê. Ne bi rîda wan e û herin vê leşkeriya neçar û em bi hêvî ne û bes xorta bigirin û bes xelkê bigirin. Wek ev eskeriya neçar ciyê mexabûnê yanî sewre giş tetewu'e. Yanî ana wek çi sewre çêbûne tetewu'e. Ev eskeriya neçar ê xort in dixwînin ew ê baz din herin xwendinê xwe temam bikin ê karçî yê. Ê ji vî hawî em şermezar dikin Kurdistana Sûrî vala dibe ji xorta. Wek ev siyasetmedarê tên girtin ew jî ciyê mixabûnê ye. Em şermezar jî dikin wê yanî isticwabek hebe tu kare bişîne saetek du saet wî berde yanî nabe wek şixulê di hefsat bimînin bi meha û bi sala ev jî em şermezar dikin vî tiştî tim em vegerin li biratiyê li hevpeymana Dihokê a tariyê çêbû her tiştê me ew ê pêk bihat.